Dem baş temaşevanên Rûdaw gel me bin di wê înfografîkê de em ê karnameya çar partên sereke ku di hilbijartinê heftê Hezîranê de zortirîn deng bi dest xistibûn ji we re şirove dikeyn. Em ê destpêkê li karnameya Partiya Demokratîka Gelan HDP'ê dest pê bikin ku di serî de behsa azadkirina Abdullah Ocalan dike, her wiha rêdana xwendina bi zimanê dayikê, bi taybetî jî li deverên Kurdî li Bakurê Kurdistanê xwendina bi zimanê Kurdî, her wiha rêdan an ku dariştina destûreke nû ku gelek arîşe digel AKP'ê hene ji ber ku herdem HDP AKP'ê bi wê çendê tometbar dike ku dixwaze sîstemeke komarî li Tirkiyê damezrîne. Her wiha karnameyeke din aktîvkirina pirsa aştiyê ku piştî şerê wê dawiyê di navbera pkk û hikûmeta Tirkiyê de proseya aştiyê rawestiyaye. HDP dixwaze car din ji nû ve aktîv bike. Dariştina yasayekê bo nijadiyê ku nejarperestiyê bide aliyekê, her wiha nehiştina yasaya leşkiriya bi kutek. Her wiha hin xalên din di pêkhateya HDP'ê de heye di karnameya wê de weke nehiştina pêkhateya cerdevanan ku li Bakurê Kurdistanê jê re dibêjin caş, her wiha nehiştina yasaya çewitandinê, damezrandina sîstema nemerkeziyetê, her wiha serxwebûna aboriya bajaran. Ev karnameya HDP'ê bû em werin ser karnameya AKP'ê. Akp dibêje wekheviya di navbera hemû pêkhateyan de, her wiha dabînkirina aştiya hertimî, dariştina destûreke piralî, ev di karnameyên AKP'ê de hene, berdewamkirina pêvajoya aştiyê bêguman ew jî weke HDP'ê xaleke hevbeş in, guherandina sîstema dadweriya giştî ya komarî, dabînkirina 5 milyar lîreyan ji bo projeyên avdêriyê, peydakirina derfetên kar, Damezrandina navendeke atomî, her wiha damezrandina mezintirîn projeya enerjiyê di karnameya wê carê ya AKP'ê de heye ku yekê mijdarê birêve diçe. Werin ser karnameya CHP'ê ku gelek xal tê de ne di berjewendiya Kurdan de ne weke çareserkirina pirsa Kurd, yeketiya yek an ku yasayîkirina daxwazên gelê Kurd, her wiha parastina maf û azadiyên Gelê Kurd ew CHP dibêje ku bi serokatiya Kemal Kiliçdaroglu ye. Em werin ser ser partiya MHP, karnameya partiya MHP tam li dijî yanî weke HDP dibêje, weke xelkê Bakurê Kurdistanê dibêje dijî me ye ji ber ku karnameya wê dibêje ji navbirina PKK bi yekcarî, geşedana aborî, geşedana warê pîşesazî, bazirganî û Çandiniyê ev karnameye her çar partiyên sereke bû ku namzedê di wan 2200 namzed in. Di wan 2200 namzedên her çar partiyên akp, hdp, chp û MHP'ê de 729 namzedên wan Kurd in ku bi vî awayî hatine parvekirin. Hdp rêzeke mezin, cihekî mezin daye namzedên Kurd ku bi 526 namzedên xwe beşdar e. CHP 38 namzedên wê Kurd in. Biburin MHP, CHP 44 namzedên wê Kurd in, her wiha AKP jî gelek namzedên wê Kurd in ku 121 namzedên wê yên Kurd hene.